Li bajarê Ruhayê gera min berdewam e temaşevanên hêja di şevbêrkekî gelekî xweş bi qelebalixekî bi civatekî cemaetekî giranbiha ez li Ruhayê me li Urfayê me lê bi rastî ku ez bêjim ez li Kobaniyê me belkî gotina min tabîra min êdî baştir cihê xwe bigire ji ber ku ev xelkên Kobaniyê ne ku li vê derê civiya ne di navbera Ruha û Kobaniyê de çi firq heye? Ji xwe heman welat e. Lê di destpêkê de di vê cemaetê de rûspî hene, di vê cemaetê de dengbêj hene, şair hene, hunermend hene. Xelkên Kobaniyê yê ku niha li Ewropayê, yê ku niha li Kurdistanê, li Tirkiyeyê, li her derê ku niha li me temaşe dikin, dê xwe di nav vê şevê de bibînin. Ev şeva Kobaniyê ye. Di vê cemaetê de gelek mirovên qedirbilind hene. Lê belê bêguman ku ez bêjim di nav vê cemaetê de kesayeta herî birûmet kî ye, dê cemaet bêje kî? Bavê Mûro ye. Ez benî ser serê min ser çavê min ka ev ev mîkrofona te ye lê piştî wê ez ji te bistînim ha. Ev bistîne. Çayî tu baş î înşallah qurban. Gelek baş e Xwedê ji te razî bê. Îşê we rast serî lê silava min ji gelê milet gîr re heye. A silava min ji Kobanê re heye. Silava min ji cimatê re heye. Silava min ji gelê bira re heye. Şad! Ji bo şad jî çerkekî. Xalê Hafiz li cem te rûniştiye bêguman îro barekî giran li ser milê te ye. Erê wala. Ji bo çi? Ji ber ku bavê Mûro hunermendekî kevn e û ez li ber hunermenda hurmeta min jê re yanî ber wî ez îro ez şagirtê wî me. Ez jê ditirsim. Tu jê ditirsî? Xalê Hafiz, şad dengbêjekî û stranbêjekî yanî delalbêjekî çawa ye biya te? Yanî çêbûye yan çênebûye heya te? Çêbûye, çêbûye. Çêbûye. Erê em baş in. Wellahî temaşevanên ezîz yanî gelek nas û dost û hevalê min yê Kobanî ne, rehê Kobanî û her wisa em li ber dengên hozanvanên wek Baqî Xido mezin bûn. Bi wan helbest û delalên xweş em mezin bûn. Bêguman Kobanî rehê me ye. Gotinên min gelek xweş bû. Çima çem kiriye? Îja apê Hafiz ka mîkrofonê bide min ez benî. Tu şair û hunermend ji mîkrofona gelek hez dikin bawer ke ez benî. Kekê Muslim ez warime civata te. Xortên mîna te jî hene bi rastî. Te bawer kir yanî ji vê gotina min? Wala tu dibêjî ama. Ya çiqa xweşê we çek û mirov bije hûn xort in yanî. Tu wek xortek xwe dibînî ez benî em. Xortbûn di vîna meran de di rihê meran de ye. Ez Sî heyî yan na? Se se û 18. Mamê min tu çend salî qurban? Ka tu jî were wiha em em wecihê te yê nûranî jî bînin ez benî. Tu xelkê Kobanî? Ez xelkê Kobanê me. Umrî min 88 sal e. Tu xortî yan kekê Muslim texmîna te? Ez yê xorttir im. Ew ixtiyar bî. Te emrê xwe li Kobanî derbas kir. Erê. Tu bêrî dikî ev e çend sal e tu neçûyî Kobanî? Tu jê xerîb bû? Heft sal e. Te qe xewnê xwe yê vê derê dîtiye yan xewnê te tim yê Kobanî ne? Xewn, wextê ku tu radizê tu çi dibînî di xew de? Ez tu xewnan nabînim. Box. Ku ez xewnan dibînim, ez mînê xewnê pêxembera dibînim, ez xewnê adî nabînim. Babo em hatine ba ewliyayekî babo. Siheta te xweş bê. A te xweş be. Niha xelkê Kobaniyê cîhanê hemû li te temaşe dikin. Tu çi dixwazî ji wan re çet şorên xweşê şebab ku hûn dibêjin tu ji wan re bêjî? Wellahî ez ji wana re dixwazim tewfîq, selametî, însaniyet, exlaq çêbibe, îşî xwe rind bibin, refahî çêbibe. De hîcar va jî dest Xwedê ye ne bi dest me. Niha em dizanin 420 hezar xelkên hem yê Sûrî hem jî yê Rojava hene li bajarê Ruhayê, tenê li bajarê Ruhayê. Xelkên me yê Kobanî çiqas mane teqrîben li vê derê? Di texmîna min de ez dibêjim si hezarek hê. 3000 Kobanî hene. Çi dikin, bi çi mijûlin li vê derê, çawa derbas dikin, çawa halê wan, ehwalê wan çi ye li vê derê? Rewş belkî rewş kampax e. Yanî ne wek tê xwestin. Lê zarokê xwe dixebitin, xelk li ser îş yanî ew zarokana yanî em bêjin îş û dolapa mal dibînin. Hema em bêjin dimînê penaberî ye. Penaberiye her penaberiye. Lê li vê derê ji ber ku ev jî welat e yanî Sirûce û Ruha ye û Kobanê ev ji xwe welatekî ye. Yanî hindekî têna dilê we pê dişkê yanî û nabêjin em li xerîbiyê û penaberiyê û li xurbetê ne ya. Ji xwe em wek Kobanî ji xwe rihalî ne yanî. Yanî tu dikanî bêjî ev xelkê me yî li vê derê ne li Ewropayê û ne li Kobanî ye. Çûne taxekî din yê Kobanî. Di ortê de ye. Saet xweş. Ca ka tu jî were ez benî. Ser çavê. Ser serê. Da îja dora kanî dora te ye. Cî ku melê jî bûyî şîrîn e. Em hêviya me jî salê tê va çaxan înşallah em gişkî bi hêvî ne ku em vegerin erdê xwe, li welatê xwe, li gundê xwe, li bajarê xwe. Tu jî werî wê derkê mîvanê me bî. Soz be. Soz li Kobanê. Te ji min re berxekî şerjekî yan. Di berxa. Wallah. Yek ji bo Rûdawê, yek ji bo te. Ez benî xelkê xelkên Kobanî, xelkên qelender in, xelkên nandar in. Baş bûna. Eve tu çi dikî li vê derê? Eve çîk ku dibêjin. Hindek dibên çî kufte. Hindek dibêjin ecîn. Çî goşt. Çî goşt. Em kurmanc ne çî goşt. Tu jî xelkê Kobanî yî? Ez jî Kobaniyê me. Kobanî Urfa giyek e. Min wisa fêm kir ku tu xelkê Kobanî nînî yanî. Ferq tune giyek e. Rastî bêje. Tu Kobanî yan na? Ez ji vir im bes giyek e. Tamam te îtiraf kir giyek e. Qisa gotî giyek e. Tu mesela wî dizanî yan na? Çîrokê xwe va Qral Nemrûd Hezretî Îbrahîm dikê çekira êr ar yasax kir. Seyidvanekî xezalek hanî mal ar yasax e. Çîg û bulxur û îsot û goşt kuta û a çê kir a bû çîk. Çîk e. A ji berî mîlatê 4000 sal çê. Yanî ev tê vê maneyê ku xelkê Urfayê Ruhayê qiyamet jî rabe dê xwarina xwe bixwin yanî. Wê êlem bixwe. Çare tune. Saeta te xweş bit înşallah. Ev li vê derê tiştek din jî heye temaşevan hêja bid me nîşanê we. Niha hindek Tirkên me dibêjin şilik tatlısı. Halbuki navê wî rastî şilik tatlısı ku dibêjin şilek e, şilek. Navê te bixêr. Navê min bixêr Mihemed e. Kekê Mihemed. Va şilkî kurmancan e, şîraniya kurmancan e. Şilkî. Ê kurmancan e erê. Li ku derê çêdikine? Ev bölge ye. Em wiha bidin nîşanê xelkê jî dinya alem jî bîne. Allah. De îro de îro marê wan were we. Erê. Li cem we jî digotana ne? Erê. Erê xwedê. A lê binê. Evî te çêkiriye ez benî? Erê. Heta îro hîn ser me re kesî şebab çê nekir. Wallah. Erê. Ev e gûz e. Erê gûz e. Fistiq e. Qeymax e. Qeymax e. Fistiq e. Şîr e. Erê. Ard e. Hêk e. Va jî işte di vê bölgeyê de Va diyê me, pîrkê me li ser sêlê çêl kir berê. Çepkekî xurt ji bo kekê Mihemed jî. Ser çavê min ser serê min ez benî. Ebû Moro. Me navê wî seh kiribû lê îro bû nesîb ku îro di şevbêrkekî wiha xweş li bajarê Ruhayê em pê re ne. Vêja ji bo cemaeta me bila kîja bêje bêmal bêje yan na? Bêmal. Bêmal. Tu ji min re seveke mala tê Porteqaleke lateke te li ber cêbê xwe kim Li welatê xerîb û gurbetê sisor û fidarî bi te vekim bê mal. Ez ê dîlimê talê Şevî xatirê tabûra gulê muer te bi henêke bi destî xwe kem. Şevî li dev û daweta li nêv hevala gulê moş xwe bîr nekim bê mal. Min û dinya ket el min vegerandê got tê dil dizine. Êlê qeyba dilî li ba te bû zû Leyla Mescan tozana berfê xumar na baranê mij û dûmana ewrana sere bê mayîn Lê çira va dilî li ba min qazika qedranê heye 24 saetan har ber nevriya ji min e bê mal. Ne meselake mişqeran e ne şoreke gotinê ye. Dermanê vî dilî ma şewitî tune ye le mirine bê mal. Bêguman sermiyanê apê Hafiz zêde ye. Heger ku em delalê wî, bêmalê wî guhdarî kin pê de herin, heta bultena Dilbixwîn Dara jî em ê herin yanî. Me navê Emer Kalo jî bîranî, ew jî Dilbixwîn jî û Ebdo Seydî jî hemî dost û hevalên me ne. De îşa Şad, ez dixwazim mamosteyê hêja yek ferdekî û dûv re Ev li ser çîkê. Mesela li Ruhayê dibe işte Axa Mola San Ömer. Lê em zanin Koban kiya wî? Ew li Kobanê ji stranê çîk heye. Erê. Îja em dixwazin tu wî jî ji me re bêjî da ku temaşevanên me bizanbin ku yet orjînalî te û raseniya wî li cem me ye ez benî. Ewil delala xwe bêje. Ayla dila weyla dila ay be aro dila ay ne çaro dila ay xunya dila be ari arsız dila ay Ayla dila dibi çiki Dicra xwe behran û denizan feretir û mestir dikî bêar û dilo way neçar û dilo. Ayla dila tu biçûkî Dicra xwe ji çiya mestir dikî bêar û dilo. Terikê hecran û camiya li min kirê hesrete dilo way Te li min vekirê qapê şeran û gunan e dilay Te nehiştê serê min da neşen aqile dilo bê aro dilay Neçaro dilay xûniya dilay De bese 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 bê aro bese neçaro bese xûniya bese de bese bese. Erê min got eger e dinya bima wê bima ji Hezretî Silêman re dilo Xwedî mora giran re diloy dinya namîne ji te re jî diloy De bes e bes e bêaro bes e neçaro bes e xûniyo bes e bes e bes e. İbrahim nereye gazel Lore lore.